Osman Axayê Dingê midûrê çar mekteban bû. Erê. Mixtarê şeş gundan bû. Reîsê 44 gunde reşkî bû. Erê. Navê jina xwe Edil bû, qîza Silêman Axa bû, qîza apî xwe bû. Mehmûdê Elê Mixtarî Senwêranê kurê xwe dizewicînê ye. Mektûbê me wan nabnek. Mektûbê wana Îsanê Axa re peyê Nûrê Simûyê Elmisîq re dişînin, ê me ji êxe de heta nêxircîne. Mektûb ji Edlê re hat, Edlê mektûb ser maseyê danî 25 kayîş dane gewende. 25 ka. Erê. Osman Axayê Dingê hate mal got qîzê kî mirî kî sax e got wele kesî mirî tinê. Mektûbek ji te re. Mektûbê nerî Mehmûdê Elê Mixtarî Senwêranê Osman Axayê Dingê dawet lê defê kirî. Osman Axayê Dingê bi 12 xortan bi du dolmişan dakete defa Senwêranê. Tamam. Senwêran 400 mala kirine nahiyê dinya bê daya etasê def çar qoran dizî virê ye. Hello. Hineke dirangewre, kulekin, sore, genim gorîne, got heywan û dilê wan jî dixwaze xwe çet kine. Kes nekete qafî Osman Axayê Dingê bavê Ehmed û Behrî. Tamam. Nan ber wise danîn di pare bi avê tegle kirin, got qusûrûn baxmax dîm, got qusûrê min menêrin ku ez kur birçîm ez li wir nê bixwim got. Erê. Wise destê xwe re kir def sekin ya, herge wan dakî sed ka dayî, got ez çavê we radimûsin bira qeze defê de nebin, haje destê xwe hebin got. Osman Axayê Dingê dorê defê re zîviriya, dî 18 qîzik ji hêlê xerbî ji mehelê bakur derketin, dayeke nûrê dî fewîze di pêşiyê de ye. Meya molikan, reşboza teyar, çelenga aleman, kevaniya koz û perdan, xatûna kul û derdan. Lêve sor qeyntala devê hemîlan. Dirane hûrin sedefa qumçiyan. Birû bijnak sereve çatmê ya qeşirin. Şerê kirbîtlî, zerê bi qulpe, bi xeftanî şampoye, bi qutkî mix mere bi qonderê sore û kete defê. Erê wala. Goya xalqa Seyd el Mewlan, ez vê qîskê pirs nekim, sual nekim, ez çito vê qîskê dixwazim. Dûrê defêre zîvîra dî pîre ker nuştî emrî pîrê sê bîstim, tirkî 60 e, bi erebî sitîn e, bi kurmancî 60 e. Merheba ana pîr got ehla wesalen. Caxra pêçan da pîrê û heste jî li ber vî xist. Hate tala lukse got qîza min kebare ye. Got tu ji malê key? Got ez ji mala Elî Kurmû me. Got tu pîra key? Got ez pîra Hesê Heyko me. Got pir xweş e. Got min jî 21 va qîzê te dixwaze ye. Dibê midûrê çar mekteban e û mixtarê şeş gundan e û reîsê 44 gund e reşkî û dibê peyekî minasib e. Got kurê min tu minasibîya xwe dibêjî. Heta qîza min bi çavê serê xwe nemîne bi dilê xwe jî neecîbîne ti sozî ez pîzim ji tinê got. Got wanî got erê got qîza te dixwaze ez im. Ti kî got ez Osman Axayê Dingê me. Te Osmanê me xezalê got erê. Halê te, kêfê te, halê edlê çi got destê te ramûsê got destê melayîka ramûsê. Dibê di jina li hev rişkandî bidî xeberê xwe ji 12 dewletan hê. Yekî got elê te dixwaze elikê dev ber ra dahat rastê yek cem deyekê rûniştî. Got anê ra me şemal got qîza min va ney xerîbe va Osman Axayê Dingê kurê apî tê ye. Got anê ez osê nakim. Osê got elê ku nisqaniya min gîjinik e. Helala 11 salan e diya sê zarûn e min şîr û berî wê xwarî. Got oso werga meke got min kir. Ku elê dest da osê bixwîn dişa mendeş û morikan serê tac û rextan xatûna kul û derdan kevaniya koz û perdan qirşiya derbende îzagê. Reîsa mektebran xelkê çargulî. Meqama bayê xerbî cihê gul û gazincan. A Osê çû mala Heseyê ku qalanê elê 250 zêr da. Osê ban kir got gelê xortê ez ê deh riyan û deh şevan defê xînim got. Ku gihîşte mal dî serçavê jinikê bûne ewrî biyê baran e. Got Oso zewac qanûna dinê berfe gewre kewî sorî dinigane te çira li zarûyan dixînê got. Birê jinikê ban kir got Oso te ti tir xwişkê me dine rase ser meke me lêxin di kêrin roja bajarê Bêslê bin hebs û zêndanan e. Na ku em e bênamûs bin doşanî bêriya ser malan e. Osman Axayê dînge kişande birê jinike jor da vîta erdê. A destê wise kirine kulamçekan û berê wise dane bajarê bin hepsî bin bajarê Bêslê bin heps û zêndanan. A wis xwe re dibê lê elê liyane. Lê elê baran bariya erd şir kir te dilê qatû mehkûman tije kul kir eceb te çavê reşe bela gewra min ê ji kê re tije kil kir. Wis xwe re dibê dilo miro. Lê elê şêran daxist rûviyan biro. Ê hebs xelas nabe biryan û bi saetan û bi mihane dane benda osê salekê û heşt mihane. Qundaxa behrî çekirine cama ra kir qereçî û çolikane a Mihemed Emîn dane ber destê ap û amojna. Jina mezin gunda dane mêr elik jî dane mêr. Erê. Elik û salekê û heşt mah ji hebsê derket hate mal çaye mizê qizil daxê berf mîtrokê erdê rabî û qonaxê nihêrî çûçik û pêbûk lê werhatine gîriya gueloyê dost û ehbabê min nema ku. Jina mezin jî bana wise kir got o solyan e. Elik dane here elikê wî ne elik bîriya ser malan e. Hîn Osî di wê dalgeyê de du yekî mektûbek jê re anî, mektûbên herî elikê jê re şandî. Gotî Osî ez bînî hepsiyan xercî cî bû beriya te me. Li ber darî edamê cem esmenîn û Fewzî Çeqmaq li bajarî Enqerê şeva çarşemê îmza xwînê şikestina qelemê ez fedaya te me. Û şeva reşî kela mêran e tu meraqlî min îş tê werî min bibînî. Û sê sê derman destî xwe di berfê de kir xwar got va berfa çiqasê germ e got. Û sê be û sê ser xwe de berra da ku boyê min şembe. Heyata şevereşê û berî xwe da kavlê Adil Begê, Feyda Ziwîl Paşê, Bakurî Heşxeylê, Mêrgal Devgezî, gundê Senwêranê. Û sê berî xwe da çî û jina mezin dil pê şewita. Bang kir got wisa ne mecal û sira çiyan e got. Got wîze wîzê şêran û guran te got yanî êvare tu çî çi digerî got ne wext e got. Got tolê ji min bigir te re derbas min qurşîneke qele qele kasa xwînî teve xwe meke çake Iraqê weqama be'ê xerbî got. Ku ser kêvil da xwe bera da kişande şîr qulê xwe da ser cinazî şîr û caxre pêçand vexwar. Got elê ez şîrî şêran im bavê Ehmed û Behrî me hefadê gulê sêxor im qey bavî te ser min re mêr eciban gewra min ê qîjî didane got. Û çû 47 eşqî lê rast hatin. Got Xwedê va nola me qewitandî. Got çira navê Oso Elikanî çavriciya û Elikanî kanî mala bê bermalî. Got Oso em ê dakevne gundê Senwêranê heta zarê bermak bin kêre de derbas kin em ê ji te re Elikê hilin bînin. Got na ez çavê we radimûsim hûn ê vî karî bikin. Ez heta meyan bolikan, reşboza teyar, çelenga aleman, kebaniya koz û perdan, xelkê çargulî. Ez çavê serê xwe nebînim, bira min re nebe derdê înce merez ez pê nerme axê got. Osê xatir ji eşqiyan xwest û çû mala Mistefayê Mihemed Elî û bû mîvan û di wê jê re debî qurbanek şer jê kirin got na ez ney birçî me û dinya germ e û berf mîtrokê erdê rabî. Qonaxa Elikê rewane min kin. De di wê peyê pîs navê bilind zarê xwe dike. Xwedê kurek dayê Elikê navî kurik Ebdilqefarî lê kiriye. Ê de serê kilamê Ûs e û binê kilamê Ûs e. Ûs li ber teqê li Elikê gudarî dike. Elik dibê delore Ebdilqefarê min û lore. La min qurbana Simûyê Elmisîq kir û mêrê zor e. Dibê Ûs û gundê Sewêranê çî mezin e. Axa û gundê Megîl hev rû diniştine. Min got dea min û Ûsê belkî kuştin min nizamî devî birîne 20 pirt û şişti birî binda xwam dihîştin. Bo hestê mer û mîsî qe nêkuştin. Bûka mala bavê min dibê qîza erûtik e. Serî qonde re tike tike, pezê malê bavê gî pir şî tike. Çira şora min û Simûyê Elmisîq dibê quçkî qerewxelê de bi xerabî dike. Hîn ele di wê dalgê de mîrê eleyê pîs kete hindir. Tiq tiq qîpi qiz got xêrek got qîzî derdê te çi bela got na tu li derdî min çi dixwazî tu belê min çi dixwazî. Û jî ber teqê lê gudarî dike ya. Got qîzê ber şêran qala rûviya me ke ez peyê nola kîskê tu dûne di ber tengê xwe re dikim got. Ser Osman Axayê dingê digrî kosî kos em tirbî bavî wî nû xwe tiji kir. Qîzê ez kurê apî te me ocax ûndiyê bavê te me. Got wel wel tu ji min re bi zembîlan jor de hatî got. Çi însanekî elaxsizî law. Vê êvarê şûrî boş meke got. Elikê heykê kir. Dê got qîzê qirşê me çina qirşan gotî merekî bi Osê dadê Os mir. La gotî tu bî kurkî pêxira hesretî pizêranî tu dikşînê berf mîtrogê erdê law merî li kure law. Bitemire law. Bêşêga vî tîrî rasadî xanî çimentoyê bê erbanê çartekere xewê xwe tê de ne. Ê got erê wezarin pêşiyekê hûn me bira ez tê bişke pê min jî di bin de bimîne. Got wer qula te. Tê di kure erê got riya îspatê kavlê Adil Begê riya îspatê bajarê Mêrdînê. Çavê te di mista te ke vira xwe zû ser eya bikir. Û zîlê gudayî. Got erê min meqehrîne ez vê êvarê herim. Got bitemire sibe tê xêr vêre ku fikra jinikê be ji va simî reşa derkeve wê dinê xira hal gore li dereve ku çednê çednê peya ku ranêr ket. Ber jinikê sobî germ û qopî kilît e. Mefhe xwe dike ye. Elkê got bitemire lê got ji min re rab demirxekê bi ser de got vê vere oraqayê ku te lazim e law. Çî sanî ki elaq zêde te dibên bitemire hîleyî min bi te tenê got. Ûs ber teqê ûrnî bû wise ket ûs giriya. Û se çû mala Mistefayê Mihemed Elî jinikê re gotî xebere bi Elikê dê bêj sibe qurşîn çiyê teqan bira Elik xwe bigînê. Jinikê riya dinê sibê kurû hila tiq tiq qîpiqs Elikê xwe li taqî didiyan berra da. Xêre got qîzê got ku çûçik ketî bîra me ku sotlek av bimide. Ma te ava malê Hesorlê Mehmûd Reşo tu şerbet e. Şor mane ye. Jê re ku dewl berda satilê got Elê got 150 Quranî bê êvarê Osman Axayê dingey li mala me bû. A got ku qurşîn çiyê teqan bira Elik xwe bigînê. Got qîzê xerbî gund bin kevrî saetî min ji te re do bê xwe kirine binê. Got erê werga meke got min ji hiz û rezayî xwe date got. Ê kêfê Elikê xweş bû. Elik hatî peyê xwe yê pîsî rakedê. Got hût bavê qefarî çel ji qurbane peyekî pîs bê. Çelikê pûrî sînorê qavil daxê. Balon kire bin çengan nav tê da. Şelwar kişande ser qutik. Û jê re qalindiya kirine sene yaxrî tê da fûtiyê li xar kir wî kire baw baran. Û ser kêvil da berra da. Û se darî dilbirê rakir. Got te got te got meran bû se dadayê got mehre wê vane merî kopriya serçavê xwe dişon merzana Fatihê dike got. Kuşto pêçi pê de dagirt mêrê eleyh pîs seri firande derehanê lî kuşt. Alike bêşiga kurik ser da teqle kir û a du turzê rakin û bang kir, Go banî oso banî, ez karim xezal im tî sekmanî. Ez e gundê Sewêranê bi pîvaz kim ava qizil daxê bi ser da rast kim. Ez e bav û biran gîşte ra kar bi qurban kim. Go dê me lê gewra min dê me, meya molikan dê me, reîsa mektebliyan dê me. Go elê kanê helala yanzdeh salan qundaxa berî çekine cami rakir qereçî û çolikan a Mihemed Emîn dane ber destî apo a mojnan. Go îro çar ane te ji mala Hesiyê ku gewra min ê go ez te tînim ez tême ku. Go elê ti ve çadira ane dînî ez kê çar fişengan pê werkim go so werga meke doran kune mozara meke hikmatê li me der meke merî ketî pêle dêlê meke go. Ku rû çû avan 85 çadir esker dor û se girt go so hikmat bîmrê em kê kuda xwe xelas kine. Go gewra min xeman mekşîne. Ez bavê Ehmed û Behrî me go, Hefadê Gulî Sêxor im go, ez kurê apî te me kilê va çavî te me go, elê va çadira û bûk û zavan e go. Destî min damişe qulê tifangê nabe tu go tu ji min re melese lê bigerîne go. Dibê ve çayê kuşto lê xist, çawîş teqle kir. A esker şikest. Go elê ez e te bavê me nêv Surelîyan e go, so Surelî nikan rakin barê qat û mehkûman e. Go lê elê ez e te bavê me nêv Çerkez û Çeçanan e go, so Çerkez û Çeçan dîsa nikan rakin barê qat û mehkûman e. Lê go Elî lêne kûnana Çewliga deşta Silûcê ez e xwe dikim hidûd xeta Alemana. Lê go oso te bala te ye go. Go serî pêsîrê kurmanca qut kir helê Edenê nolê wezbê tizbîh go tê rakire go. Giriya. Os tirên Eyntab girtin. Os girtin elik hamber cebsê got golo mis oso misos te ra berdayê oso. Ez bizî hefsê xercî cî bû beriya te me li ber darê edamê cem esmenî û fewcî çexmal go şeva çarşemê ez fedaya te me go. Elik berî Husên Enqerê peya bû. Telaban mizare rakir. Diyekî bi cilê gema ne got qurban tu kî got ez xizmekarê malê Fewzî Çeqmaq got tu nikanî min pêgîn got rib saetek dan bimînî ez kanim te pê. Heme şev mala me got. Çû dî jinik cilan dişoye nan ber Elikê danîn dî nan narê parê yeke û hêsir yeke. Qîrek got qîzê elamek ji te re got tu digrî got. Siba Osman Axayê dîngê dar dan em kene sêr û tamaşa ne. Got seba me wisa ez im. Got tu elikî guarî. Got af û wisa gihîşte min. Şîr ne nêr ne mêl. Ew pere şûrê dike. Berîde lê hez Berîde îzaac bû qelem ji xêra xwe got fayde telaqa boş min faydeyê Oseyê got tirkî. Got ya min berde ya Osê berde. Lê qîzê Osê çel qetir got ku çel kir ku sed kir. Dilê didiyana kete ev du ev dir rivat. Dera wekî her sarî xorî û newî ri bibêjin. Yeke ji mele têbolê hat got çê lew şewqa xwe rûtma xwe min ez herim vê dawê hil bikim got. Qanûn lastîk e kaş ketê berde dorê. Lo va hev şîviran ku kerêk çovê merje û kerêk zorî me jî hemçe çito berdine ku. Emrî edamê hate heft salan, heft salan jî Osman Axayê dingê hate berdan û saeta we xweş bê.